بله تماشاوانین هجاوی مجاری کو دعوازا سروکی میته حکام فیدان کو لگل سلاطین دمیرتاش کریه رد کرنا سلاطین دمیرتاش و مجاری بویرین گودوی دمیده پیکاتنه ام دی لگل ابراهیم خلیل باران سروکی پارتیا کردستانی پاکرد بغدایی بگرندست سلاو بوته که ابراهیم ابراهیم نه افتشتی کو سلاطین دمیرتاش هف سروکی بری هدف گوتیم گلو بردوامی پروسس که نکون هاد ناف بینا دمیرتاش و پکک ده و دمیرتاش و هدف ده تی گوتن گو هن آلوزی هنه یانجی هن اشکره کرنین نونه کو نرخاندنا ویل سر جته بر بکر بیامن اویا پروژه کنویه و پروژه کنو دست پیدا که و طرفین ایرو د سیاست دا آن سیاست دال باکوری کردستان و ترکیه دال سرناوی کرده اکتیف اوانا ایرو دخوازن رولن روش خورا دی پیشوا یک جوان صلاحالدین دمیرتاش کو ناخوازه لدربای به لیسکا کنو چه دبات یادرویا کنو نو جنوبا آباد به لدربای ببینه ام زانیم کو دو محبره دیسان صلاحالدین دمیرتاش به عبدالله Öcalan را لإمرالية أبديت كتشبكة لندايوي مش يوجد كو يعني سروكن هدف سانجارو أصلا كو بأجرا لإمرالية إنك بقين جوا ويجي دستور جا خواستنا إيرو بمراتنا Demirtaş u a sırrı süreye ön em carekı ko de şa evajoya seri da teşkilata istihbarata a Türkiye gelek buradan او bere wan diyar abi ko iro Selahattin Demirtaş dibej Öcalan a hev Zat diyar bu le iro em dizan em jî sırrı süreya önder li xwe mikurtin mesela îro berê Türkiye diçe 2023 û diyareke wê hijartinek pêşvex an jî sayî çêkir li da jî rola HDP rola PKK ji berê tir be ji ber ku anket raber Recep Tayyip Erdoğan bi vî serî nikare bibe iktidar nikare bi serê xwe bibin iktidar têkiliya navber Öcalan که ابراهیم من دخواست از بزانه بمنهاد وی پروسه ده yani تی گوتن کو سر سوریه önder بخواه یا کو Selahattin Demirtaş yani zaman ku ev da xwaza hevdîtina serokê mîtê li gel Selahattin Demirtaş biriya Sırrı Süreyya Önder hatiye kirin û Sırrı Süreyya Önder îro di bernameyekî televizyonî de ku hat xwestin gobeşdarî bike bersiva vî tiştî bidê Sırrı Süreyya Önder destnîşan kir ku naxwazê vê mijarê zêdetir li ser bê rawestandin ji ber ku proseyeke spekulasyona li Tirkiye birê ve diçe û ew jî naxwazê bibe beşek ji van spekülasyonan li mijareke ki İbrahim piştî ku Sırrı Süreyya Önder ev daxwaj Selahattin Demirtaş ra anî Selahattin Demirtaş beşdarî nekir Selahattin Demirtaş ji vê delegasyona İmraliye hatiye derxistin û Sırrı Süreyya Önder serokê viyan heyatan bûn êgo diçûne İmraliye gelo Sırrı Süreyya Önder misyonek birê ve dibir yan jî yani ji alî PKK ve ji alî serokê PKK Abdullah Öcalan ve hatibû xwestin ku ew bê serokê vê heyetê duê derbarê de ger dîtina te bigirim nirxandina te bigirim ji xwe hebûna Sırrı Süreyya Önder Ertuğrul Kürkçü û çend navên dinên di nav HDP da ewana di nav siyaseta Kurdan da zêde xwedî şüphene yani siyasetmedarên Kurd zat wan biş zanin ku ev tiştekî asayiyê ku ev navanat navber demek nav siyaseta Kurdan da hatin cihekî gelek û
temsilkarên HDP bûn hevserok yani evaya ne tiştekî asayî ew kesekî wek nivîskar wek Sînan Pakistanî û salên heştê da jî di navber cihgirtiyê û bi baratê nav wan rêxistinan çek zanîn lê Suriya Önder di demda nav siyaseta Kurdan da girt belê İsmail Saymaz rojnamerekî tir Suriya hevdîtinê li bicarê bike wî be televizyonê lê çend tişt gotine wî jî ew awayekî not girtibûn neqil kir li gorî wê neqlê İsmail Saymaz Suriya Önder ne wek wek serkirdeyekî dewletê wek dewletê bi erêkirina serok wezîr ya Kekî İbrahim her wiha dixwazim bizanibim tê gotin ku piştî ku ev bûye Rûdayî Suriya Önder Abdullah Öcalan agahdar kiriye ku serokê Mîtê xwestiye bi Selahattin Demirtaş re hevdû bibîne evî red kiriye serokê PKK Abdullah Öcalan jî gelek aciz bûye gelek çûre bûye çawa Selahattin Demirtaş ev daxwaza Mîtê red kiriye belê dîtina te bikirin fermû belê lê di hevdîtinên notên hevdîtinên İmraliyê da em bi awayekî eşkere Abdullah Öcalan Selahattin tehdit dike dibêje ku dixwazin amade bikin baldar be geçên te biçûk hene wan jî bifikir gorî wê siyasetekê tê yani di vir da û sê tişt hene yani taş Abdullah Mît ya Mîtê çi ye em nikarin tiştekî bibêjin alîtî ew nehatiye bes dir Abdullah Öcalan û Selahattin Demirtaş li xwe tiştekî hatiye û em dizanin ku ji wê rojê heta ber Demirtaş û serkirdeyên HDP ber Demirtaş û serkirdeyên PKK li Qendirî û di navber Öcalan Demirtaş da heye her rayedarên hedefkên HDP vê reddekên jî evaya êdî û dawiya serokê HDP Sancar Mithat Sancar di navber neda rast e hinek fikran siyasî hene tê xuya ku HDP dixwaze dijara pêşiya Demirtaş bigire lê Demirtaş awa lîderekî modern e bi awayekî pir baş Twitterê bikartîne lê Abdullah Öcalan aktörekî qale aktörekî pîr e çend pênce sal da seroketî kiriye lê eva 20 salan jî 23 salan hepsê daye û li ser kitleya Kurdan jî êdî lê tiştekî pir mühim heye xwaze danra wê muxatab kî be Abdullah Öcalan an Demirtaş an Qendîl ve HDP di vir da problemeke heye belê spasiyat dikim KK İbrahim Xelîlbaran serokê PA Kurdê ji Bexdayê li gel me.